لناف کولانان وەک تەهیرکێن باس کشکەستیên گوهین nefiriyana û di zindanên de çavên wan li dûr nere û hêviyeke kûr ku kes elîkariya wan bike ji bo peydakirina xwarinekê yan jî wê xwarina wa bi tenê bariyek nan be. Ev zarok li dijî jiyaneke zehmet û seqeya zivistanê radiwestin û bi hêvînê rojeke aram û xweş li ser wan derbas bibe. Nixwasim di şevên berf û baranê de ku dest û piyên wan ji sira sermayê dilerizin. Piştî gomalên wan xerab bûn û wêran bûn. Îdî konên wan li beramberî barana zivistanê û roka havînê jî ranawestin. Ne bi tenê mal û xanî, lê hêviya wan bi jiyanê têk çû. Yek ji zarokan balgihê wî ji kevira û yekî din çavê wî ji birçîbûnê pirondik û giriya. Piştî ku pêşeroja wî nenasa û bêxwendin û lêstik wek jiyana zarokên din neçar mana, belê bûne zarokê kolanan. Wek ku lîlkên çilmisîbê reng û bîn, çîroka van zaroka çîrokeke zehmet diyar dibe û çavên wan çîroka êş û azarên rûbrûbûna wa ji jiyanê re vedibêje. Emîn, zarokekî bajarê Helebê ye, dev ji mal û dibistana xwe berda û bi malbata xwe re berê xwe dan Herêma Kurdistanê û nihal Hewlêrê kar dike. عمري من 14 ساله بابي من خوش حق عملية ويتنا شخور كنين صدر فشم حق عملية بابي خود دردخم حق علاج جاي دردخم هم جوري كتاني نفد دون ما حتى نازي نفد ندونما تشتك حتى نو ندونما. Piştî bûyerên kolkobanê rodan, beşek ji welatiyan penaberî Herêma Kurdistanê bûn ku hin zarokên biçûk nû ji dayîk bûne, çavên wan li ser kuştin û talanî û şerve bû. û ji ber metirsiyê xwe li pişt dîwar û otomobêlan diveşartin û di dema gohîn avahiya fîzîkiyan laşê wan nebihêz bû dest bi karê giran û zehmet ji bo elîkar bin bi malbatên xwe re girin. عمري من 14 سالة از نقول فوق كورة از كمان الصواجم شرب نيجي ماش كاستي ايدي المجبورم ام كوبر رونا شربو دو عشاد ما جي كشتو امريكان هات نبر ام تبكى. عمري من 6 سنة أشكو باني هاتم شربو دج مكتبة خبردا معلومات من قل سوريا جبوة هاتم في آلي مالي خبكم. Diyardeya zarokê kolanan, diyardeyeke cîhaniya. Ev zarok hindekî jaran raserî bi karanîn û destdirêjiya laş tên. Hawara van zarokan ji bo rêxistinên mafên mirovan û aliyên peywendîdar ku bi bang û hawara wan vebên û di çavên wan de ev piristê xwendin. Gelo kanî wijdan, kanî mirovatî, ka rêxistinên mirovahiyê. Hillary Ramo Ark, Hewlêr.